Belê bînerêt Var Media weke diyar şivêdî kareba 8 gerekên senterê bajêrê Dihukê hatibû birîn ew jî ji ber projê rûnakî. Ew kesên ku nava van gerekan de dijiyan şevêdî ji germa de nenivistîne ji ber ku ne kareba niştîmanî hebû ne kareba malîdê jî nehatibû. Ew xelkê van taxa gazinda hindê dikin ku dibêjin tiştê wan bi taybet ev ê di nava Micemîdê û Selece de xerab bûyne û her wesa xwe danê markêta jî gazinda hindê dikin ku bêjin mota û gelek tiştê wan xerab bûyne. Kareba wan teqrîben nêzîkî 8 bû 9 demjimêran nehatibû. Xelkê van taxan şivêdî hemiyê nenivistîne zarok, genç hemiyan ew daxwaz dikin ku êdî ev care cara dumahîkî bît yanî careka dî wisa nehête birîn ji ber ku gelek karîgerî li wan hate kirin. Ji bo zanyarê zêdetir niha ez li êkiş mala me li taxê Kanî Xişmana hawlatiyek li dev min e min divêt ew bo me behsî hindê biket ka kareba wan saet çend hatibû birîn û çend tesîr li wan a kiriye. Mam Tahir gel min daye. Mam Tahir eger tu me behsî hindê bikey kareba hingu şivêdî saet çend were hatibû birîn? Saet çend? Seyda saet sê birîn heta roja paşe saet 10 10 û nîv deh heta 11 qet'a bû. Baş e, bo me behsî hindê bike şevêdî were ne tu ne hîç kes ne zarok ev hemî nenivistîne giş germ. Na kes nenivistî hemî rnîştî û mirçiyan germa da. Germê kes nenivistîya. Trîşine xorê heta kereb hatî saet 11 rojeşnî kereb hatî. Yê hatî yo Kê bixwe yê nivisî nivisî ne nivisî çi ne nişe xwe rê. Baş e wekî tu me behsî hindê bike çi tesîr we bû sela cawa micemîde we ew tiştê ku. Gelek tesîrê bû gelek gelek hemî hel bûn. Xwe tişan hema ne selace de ne micemîde de ne beradê de hemî hel bûn kena herî pîç bûn. Rejî mo reçal jî nemo hemî hemî hel bûn û pîç bûn û maw vetin. Daxwaza we çi ye piştî ku kareba ronakî eva 24 demjimêrî hatiye hewa çi divêt bû hewa çi daxwazî we hene? Wala hema çima bînin nimo dirist e. Hema çi bihêt dirist e yani em em mihtacê. Yani hûn razî ne bi kareba 24 demjimêrî bes bêjin se'ra wê giran e hin çi dibêjin? Oo arê Xwedê giran e Seydo me feqî me pê çino bideynê. Maaşa maaşa teyine çar pênc heyva carekê dana jî dana zehmet e. Di dumahîk axiftin ya varê ye.